هەلبەت شەڕێ ئازادکردنا مۆسڵێ دا زێدەتری 12,000 خانوو هاتنە کاڤڵ و وێرانکردن و ji wê rojê û heta nûke zêdetirî 3 sal derbas dibin û hikûmeta navxweyiya Mosulê yek xanû ava nekiriye. Ajansa Emerîkiya Nîvdewletî ji bo perepêdanê bi hevkarî diger rêkxirawên navxweyî nûke rabûyne pirakirina paşmawên evan xaniyên herifandî. Da ku asankarî bû xwediyên xaniya hebîtin demê avakirinê da. Xelek rolê rêkxirawên li Mosulê kar dikin bi rolekê karîger li qelem den û dibêjin çi berawerdî diger rêkxirawan û hikûmetê nahête kirin ji ber ku hikûmet di biyavê avadankirina Mosulê de û rakirina paşmawên şerî rolekê gelek lawas heye. هاي هي المنظمات اللي ماسكه البلد. رێکخراوان ئەف وڵاتەیە ڕاگرتی مەچ هاریکاری ji حکوومەتی نەدیتیە تشتێک نەکریە حکوومەتی بتنی ڕێکخراویە کار بکەن جیاوازیەکە مەزن بنێڤبەرە ڕێکخراوان و حکوومەتی دەهەیە نوکە شارەداریە مووسڵێ چ ڕۆڵێکی وەسا نینە چەکدارên داعش مالا من کاڤل کرد و gelek ziyan gihandiye me bigiştî û gihandiye zarokên me nûke heft xaniyên me kavil û wêran kirîne mala min hatiye teqandin û kurê min li vê re hatiye kuştin belê dema rêkxirav hatîn gotine min em dê xanûyê te ava kirin. Rakirina paşmawên şerê azadkirina Mosulê dê bîte rêxweşgerek ji bo vegeriyana awaran bo ser malên xwe. Her wasa asankariye ji bo xelkî demê xanûyê xwe ava diketin û dîsan nemana paşmawên şerî û nemana dîmenên dilêş û yadgariyên nexweş e. الغرض هو تقليل العقبات، تقليل العوائق. مرم ئەوە ku ئەم ئاستەنگا کیم بکەین بەرامبەر ئەوان هاوڵاتیان ڤەدگەرنە ئەڤان تاخا ji ber ku li vê deverê xelek bi rêjeya pêncî ji sedî vegeriyane lewme em kar dikin ji bo nehêlana astengan da ku xelek vegerte ser malên xwe û mezintirîn asteng ew e ku niha paşmawên xaniyan û paşmayên şerî bihêne rakirin da ku xelek bikare bitin xanûyên xwe ava bikin bêy çi asteng. Ebtinê Ajansa Emerîkiya Nîvdewletî ji bo perepêdanê bi hevkarî diger rêkxirawên navxweyî heta nûke zêdetirî 20,000 metrên ducar li sunûrê Mosul'a kevin rakirîne ji paşmawên şerî û xanûyên kavil û wêrankirî. Sererayî wê çendê ku hindek caran laşên mirovên kuştî derdkevin yan mîn û teqemenî lê di berdewam in. Kawa Umar Dengê Emerîka, Mosul.